Temaşevanên hêjiya em çand û hunera Baxido mala dengbêjan hîro li gundê Şêranê nin. Em hatin serdana dengbêj Xidirê Hebeşê serdana wî bikin. Apo merheba ji te re. Ehlen sehlen. Em çand û hunera Baxido mala dengbêjan em hatin hîro te ziyaret bikin serdana te bikin. Ehlen ve sehlen. Serçavan. Apo tu werqa sala dengbêjiyê dibêjî. Erê. Em jî wek dengbêjiya te bîtir tu bi dengbêjiya Hisên Begê Zîllî têyî naskirin. Erê. Te li kê guhdarî kir, tu bi çi bandor bûyî te va strana va dengbêjiya got? Erê. Hisên Beg reîsê 44 hezar mal bû. Sale xêzikek rehîn dadanîn. Başayê Heycem diçû zozan çêrandin. Lê dor hate ser Hisên Begê. Reîs dore kom bû got Hisên Beg got dile milyan e. Got sire hate ser Hisên Ezêlî bave Siltan e. Bine çi emr û ferman e. Hisên Begê got ez nizam hûn e kor in çavê we rijiyan e. Siltan e biçûk e ne wexta xwe û reyîna peran e. Zilîf jî rihela xwe li bajarê Îsfahanê li ser terciyan e. Defa min û wê dike bê kutan e. Reîs qeheriyan berî xwe dane mal. Zilîfê banê kir got Hisên Bego dile milyan e bere pirsa pêşiyan e dibê êl mi ya ma beg mi ya ma ku êl rabû beg dare bere piyan e. Got eşîra Zil û Heyderyan bi tûn singil kişand û kom berdane ke bar kine. Got min deyne li bajarê Îsfahanê reyîna peran bira min qedera min û te ve bimîne sê çar meha bi dane. Bana reîsan kir hatir got çi got ez ê Zilifê deynim bes li vegerê koçeran wer ser Zilifê bi vixînê mêran e. Ê wan singê xwe kuta. Zilîf reyîn danîn û çûn lewê danîn bajarê Îsfahanê. Danîn zozan çêrandin 80 peya mihafizî bêre şand. Kes daxila qonaxê wê nebe. Dibê wê çawa rabûn li vegera koçeran Zilîfê pencere re nihêrî. Kurê şahê Eycam û hevalan mektebê te ne. Got va qîza kê? Got te ha jê tune? Got na. Got va dotmama Hisên Begê rehîn danîn. Got here bavê min re bê. Min re dixwaze bi re bixwaze. Naxwaze ne ez kurê ew me ne ew bavê min e. Çûn vê re gotin lo got navê lew em qîzê wan rehîn digirin perê xwe distînin. Ê wezarete got dibe çira navê? Got kurmancê çole ye. Em heft leke ne, her lekak 17,000 e. Ma me kone û me lê hesab bin. Kê me çi bike? Dibê 7000 eskerê xwe rakir çû ser Hisên Begê. Hisên Begê raketî Siltan dorê re zîviriya. Got bavo dile milyan e, serî xwe rake ser zoyê hestiq û behciyan e, xwe berde ser doşega birçe, miqeda herîr waliya tenik, texte meqbulî bi çar nigan e. Hikûmeta Ecem çadir û sêwaz li serê serheda li pişta zozanan li amaca koçerê zîl û heyderê bi erde de berdane, binê çi emir û ferman e. Hisên Beg rabû çû li ber sekîne got şevo çi emir û ferman e? Got ez mîvan im hatim Hisên Begê me misafir û mîvan e. Got tu mîvan î bûre meşe malan e çarek. Bûre meşe malan e. Eskerê xwe kişande malan. Hisên Begê got bike bilezînin. Birê ê milka li ber male bisekînin. Kêra bi dest qesabandin, birane vê milka xînin. Pirinca qeristaxê ji beg û axayê xwe rewînin. Ez kim barê şahê Ecem rakim, heya bi pirinca qeristaxê bi goşte ê milka, heya vegera koçer û ser gundan e. Dibê seran li cem nan xwar. Sera şiva bi yekî re got, yekî kurmancî ha şeşte sistî gewad bî. Got edetê we ji tu jinan ji we dixwazin. Ew got ku nan li ber te danî mexwe wê bê tu bi çi hatî tu wî herî wê bi te bê. Jê re qolay kir. Weta riya çaran nan li ber danî got şevo nanê min bixwe çira tu neyê. Tu bi çi hatî tu wî herî. Nan xwar gode bibê çê, bare te çê, fikira Hisên Begê çê, yan hirî dixwaze, yan rûn, yan penêr, tiştekî û yan pere. Go Hisên Bego dile milyan e, El Hisên e, Zilî Babe Siltan e, bû me misafir û mîvan, sere serheda li pişta zozanan e. Go ez ney tî me ney birçî me, Zilîfa dodmam, qîza Elî Bege, Ji Şabanê xwe rê xwazgin çî me. Hisên Beg rabû ser dêzan got ez Hisên im ney harî wergitînim. Ez tew şahê Ecem te tew kure tew hikûmeta Ecemistanê di dora sere Zilîfe re digerînim. Ez ê bi deste zorê bi qebzê şûra bi xûnê meraş te bistînim. A şahê Ecem qeheyre çû çadira. A miletê xwe dor hev axelere xwe kom bûn. La got kî îmzê Zilîfe zanê? Yekê got ez zanim. Got ê mektûbekê yazmîş kin îmzê bavinekê bê ez kesî nas nakim ji xeyre kurî şahê Ecem bire mehde jê le bikeve. Wê herbe bike me giyan bikuje. Dibê jê re mektûb ezmîş kirin dana Hisên Begê lê nihêrî Hisên Begê got va newerge. Banê şayê Ecem kir got ez ê bi te dim. Tê bi çawa wî min dê? Got ez çi pereyî te anî tê deynê çi selehî te anî tê deynê. Got bira bê. Seleh danîn pere danîn çû. Defa Zilîfe lê xistin. Zilîfe got va çi defe? Got ne te dana kurê şayê Ecem. Wer me bê ku wela. Mektûbek xwe ezmîş kir, dema 80 peyl bayê. Da dest yekê go bebşe. Bir da dest Hisên Bege lê nehêrî. Hisên Bego tu nemînî. Tu şala ecem ristik û çêkirina deste min nemaye. Li sere serheda li pişta zozana tu neqetinî. Te soz û qerare bi kafirek Ecemistan re berdane. A Hisên Bege bêrex reş kir bi nêv eşîra ket, danzdeh eşîr kom kirin. Banacayekî xwe li bajarê Îsfahanê de. Xeber dayê ku ez kim îşe bicûme bajêr kim. Bira li milîtê xwe tembeke biribin. Bira bajar bişke. Te got bira bê. Avî bi şev bicûme bajêr kir. Ev û cerxîna dar ebegariya. Bû şinginê şûr û mertala. Mer diket û xûn dimeşiya. Siwarê çerkezan basxûn dane dayîra Zilîfê. Di devê qêpila mer diket û xûn dimeşiya. Derxistin deste zorê bi qebzê şûran. Berî dane sere serheda pişta zozanan. Sibeda Hisên ew e şahê Ecem top û cebilxane rakirin û kişande ser. Hat diyamaje koçerê Zil û Heyderyan tabî îstiqam kolan Esker xwe kire tabiyan, zabitê topcan xwe dane ser çerxê topan. Hisên Bege bang kir ku hûn bikin bilezînin, selih û weznan rakin û hilînin. Ez kim we gel dora serê Zilîfe re bigerînim. Ez kim gumîne are fetîl û topa we gel bişewtînim. Ez bê siwarî siwar bû, a hicûme topan kirin. Top tema barût e, heya tije dike siwar xwe digînê kê. Lê dixist top li mixeleman. Li qulavtinê eskerî tavên lê dixe hest tê siwar dimîne. Dibê werga derbeke hicûmek lê xist ji 44,000 mal 4000 ma. Ez bê Hisên Bege we çaxe Zilîf avîte terkê xwe û riviya berê xwe da Çewliga Deşta Sirûcê xelas kir li Mêrga Mîrê Beraza. Ema korê wanî digo ha yekî kanî wayî va saza dikir bira. Ma ap û Hisên Begê Zîlî ma ji Sirûcê bû, je me bû. Hisên Begê Zîlî ma ji je me bû. Na, riviya hate vir, riviya. Ji Ecemistanê riviya. Ji Ecemistanê riviya. Lê kurmanc bû, kurd bû. Erê, erê. Dengbêjî te bi kes çend dengbêjan re te bi wan re dengbêjî digot? Mamedê Koşo, Baqî Xido, Mişo Bekebûr, Xidoyê Hindawê. Te kî dît ew kî dî bi kê re dastan? Xido Xido ez ê zarî bûm. Min nedî. Bes sazê bêxê min dî. Mamede Koşo min sazê wî dî. Apekê min hebû Misheşik. Min ji wayî hilanî. Wayî jî ji Xido hilanî bû. Ez wî ew bûm. Ji xeyrê Hisên Begê Zêlî dengbêjî te çi digotin? Xezal. Hinekî li ser Xezalê. Ha. Hinekî bibêje. Erê. Em hinekî. Ehmed Axayê Mendê reîsê 18 hezar mal e. Ser ser de xerab hat. Ser ser de xerab hat ku Milet dore kom bû ku tevdîreke li ber me ke helal nema. Got herin sibe de werin. Got tevdîreke li ber me ke helal dest me de nema. Got herin sibe de werin. Hatine mal Elî Teyêr Elî Axa re bavê xwe bavê xwe re got. Got bavo got Ehmed Axa me re wanî got. Go kure min dike fixdan ji hev bela ke. Go ku bi te re go bê ez kerime cem Êzîtan e. Êzîtan dostê min in. Ê go bira be. Ehmed Axa jî dile xwe de qîza wî dixwaze ye. Xwişka Teyîr. Ku sibe de çûn filano dike rîkwê filano dike rîkwê Teyar hîşte pê giyan. Sevî ser şorê bike. Go Teyar tu dike rîkwê. Got ez dikim her me ne vêzî tane. Got xêr herin xêr werin. Bes şîreteke li we bikim. Dewarê xwe kulek bê xelker nikra meguherin. Jinê xwe kor bê xelker meguherin. Ku werga bikin ez ê kokê we bikolim ha. Ê got bira be. Bar kirin çûn Şengalê danîn. Siwarê Êzîta hatin. 400-500 mal erdî me danî. Dost in, dijmin in. Elî Axa derket got ez jî dost im ney dijmin im. Ez jî êrlî me ney rêwî me. Ez û Pîrkal Axa dost hev bûm bavê Xelîl Begê. Got ez jî selatim erdî wî biçêrînim. Vegeriya bi reîsê xwe re got. Ê ê ku cemata rûneniştî nedî Biqewtînin bira erê. Ê cimata got na eyb e. Apê xwe hatê li ba danî lazim e dawet bike, lazim e erdî xwe jê re berde. Dibê rabû nanek çê kir û banê kir dawet kir. Teyar şand. Teyar çû Zelîxanê me kut rakir derkete dorê kon. Balê xwe da çi siwar e. Vîcê lê nihêrî ûf çi qîz e balaw êzî te çeleng e. Divê we we go xwezke va kulfete min va wî jî go xwezke va a min va. Dil ketine hev de. Nane xwe xwar vegeriyan. Go kurê min Elî Axa go. Go kurê min çend cizûr bûn? Go di du bûn. Go tu çaran bike. Wî çar kirin û xeber da yekê. Wî 32 beg û du ebîdan bi xwe re anîn. Hatin ebîd çûne hêla hindir. Demo dornekî derê. Çûne hêla hindir hatin. Kuweta nana xwe xwarin bi rê ketin. Ebîdan ber Xelîl Begê ket methe nazo kirin. La got yeke di hindir de çeleng e. Zirav e, dirêj e, çeleng e, gewr e, filan e. Divê dilê wî jî nedîba ketekî. Vir de wê de vir de wê de hev didîn soz dane hev ke biguherine. Elî Axa got kurê min ku cimat bela bû mere. Ku cimat bela bû got bihîştê zaveyî got erê. Kurê min wele got Ehmed Axa we kokê me bi kolê. Got meke ma zewaca te ne 18 hezar mal da nema. Li êzî te hûnî. Çira got zewacê min ev keyfî Ehmed Axa ye. Çi dike bira bike. Ew got ma de li werge ku tu bikî heya ez ê sax tî sax zimanê min li te welev nekeve. Rabû guherî. Guherî yekî êzîd got ez herim xeberê bi Ehmed Axa dim. Wê baxşîşeke min bê. Çû xeber dayê ki got tu ji ku te yê got ez nê dawet êzîta te me. Got mala me li werin tewecûh heye lê got cem wan te me. Hala xwe çi dikine? Got wela kêf dikine. Kêfê xwe yek bû bû didiyan. Çi bû? Dewarê xwe zozana diçêrine. Xeyil be got teyêr bi hev re guherî. Got bi hev re guherîn. Guherî. A siwar siwar kir ku fixdê xwe li ku bû got bar kin û were. A giyan bar kir û hat ser danî. Bar kir û çû li ser. A çerpandêkê. Elî Axa neçû. Neçû herbê. Elî Axa malê xwe de herb dibe, jin meytan dikişîne bin kone. Vî kuriyê xwe qetandine got çi bi serî we hatî? Got te hajê te ne. Koka me hate kolan got şexsî te yêr te ne nêvde be xewane. Te her çar salê xwe şinda mayî tirsî. Ça narekî? Elî Axa sor bû çûyekî. De Ehmed Axa jî tembe kir got ku Elî Axa û teyêre bi hev re bûn, herbe me sekin em pê nikanin. Ê ku Elî Axa çû ew û teyêre hev girtin, bînê ew ê sirvan davêne erdê. Dawî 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 dî ku kole re debir nabe. Kole re debir nabe ku Gulaw lago kal we me xelas ke go delûla newx bikin kale lê biqelibînin bira bikevê. Delûl newx kirin û siwar çûne kale hesp la delûla qelibe kete xwar kal şilvî berdanê li kale dager dagere go. Dibê xeber dane Nazo. Nazo got bave tey hal xerab e. Koka we hate kolan. Ez rabû berî xwe da mala bave xwe hate ser bave xwe kal. Êdî te Şengal e tema. Ehmed axa koka wan kolan. Divê çû, çû bi çole ket. Ji mendan qetiya. Çû divê zewîca Ednan qîza Şêx Ezbêdan anî teyir. Ednan anî ne mektûb ji xwarzê xwe re kir ne tewpe kir. Lago xwarzê qeheriya derme bo. Xwarzê min e. Çû ba Xwarde dî ku teyar te ye. La got xale min te ye. Dermekene serê hespê wî. Hespê wî megirin. Bira xwe girêdê. Doşeke wî ne deynin, du belgen deynin. Doşek danîn, du belgî danîn. Hat kes derneket. Hespa xwe girêda. Çû dî ku jê re doşek danî. Doşek xulaf Enîşkê xwe da ser doşegê. Ser dîzekê rûnişt. Got xalo doşek dê vî cê milûk û padşan e. Te doşek xulat avîte binanê çengan e. Qusûra min çi? Got xarze min meke xurf û laxan e. Ez teyar im. Ez neyharî wergitînim. Çelike polît yewpeke tuncîn im. Sînore ecem. Mabêna heft qeral gawir û misilmîn im. Sale derbeke deqê xwe deqe şayê ecem dixînim. Bi qeblê vî şûrî talanê xwe jê distînim. Xem û fekan jê nakişînim. Got ez xem û fekan ji te û 50 hezarî te nakişînim. Derkeve serî singan em siwar bine kîj me berxikî bera. Ez ve saete şiva ez xweyinga xwe gulîmor bin vî konî de nêlînim. Ez ê bibime mole. Yan serwanekî ji ber devan derxim yan şivanekî ji ber zewê derxim. Nekeheke bi destê zorê bav me ser gulê wê mûr. Bago ez ê koz û perda diya te pîr li pêş çavê te bixemlînim. Em re pehsin malê tîmêr kim. Bira li lînê zilxeta me. Ez ê pêsîra xwe bime pêsîra Êzîtê Şengalê. Yan serî xwe bime Diyar e xebra xwe gornan ya me tu cinazî te çekme çolan. Go xalo ez jî êzinga çê de nêlînim. Ez el ber wê pensil malî te deynim. Ji xerbî de êr berdimê şerqî de derxînim. Ez ê bin konî te se nefsan derxînim. Yek nefsa te ez ê te dîregê konî xwe de girêdim. Rûye sed sevî destê xwe texînim. Yek nefsa meta min e. Ez e keresekî yoxsilê lêkim. Her ku mîvanekî min were ez e li pêş çavê te li ber destê mîvê bişixulînim. Yek jî Eldana bûkî qîza Şêxê Zibêdan e. Ez e wê bi destê boş bi rî reş li xwediyan vegerînim. Guherê mirê bînê te. Siwar bû got Nazo yala. Axilera got Nazo pêş te ve çû. Çû gihîştê hevsara bi teqirike rayê xwe xist. Danze reîs û began hev girt. Law got me jê rica bikin law. Nabe wela wê va bide law. Siwar bûn danze reîsan. Pêşê lê birî. Axa got em ketine hed û bexte te. Axa em ji te rica û minet dikin. Axa em dixîle te ne. Gerek e tu vê yekê nekî. Girêdan û berdanê 50,000 mal gê bin destê vê de ne. Dibê berra da. Berra da got bine ziman kişkayê. Ev ser da giriya got nazo ez çi bikim çavê min birjên got. Gule bavê xwe nekir. Hat. Hate mal. De reîsan vê re got. Got ew jî wê sibe de were ne malan e. Got tu jî wê sibe de tehî û teyrê xwe rake derkeve dor malan. Em ê werin tu tune em ê vegerin. Baya hat. Eldane bûke kozgê bîrin boyax kirî. Kulavekî xwe re xist belgê danî û teve kurka evan pal da. Eldan hat lê nihêrî. Binî cîzmê wî re Mûsa destê xwe girê da. Cewab nedey. Destê xwe li dawê kurka evan gerand. Cewab nedey. Gulîşkê şehre girê da. Cewab nedey. Got axa tu çûne ev Êzîtan. Êzîtana bêbext in. Ku şûrê kêmayak min re gotine ez ketime hed û bexte kurê mêran. Min mede ber devî şûran. Min bişîne malê bavan. Bavê min kone min jî bikuje kone min jî heyfê min jê lînî. Got tilingî ez kir çîkî rakete ma te nehişte rakevim. Siwar bû bi çolê ket. Tacî û teyrê xwe rakirê. Xwandî ji mala fere bû a baraneke çerpandî. Bû dezî û za tê nema bû at. Çîşkî ma dine bû sewî ba kur hat. Keras lê cemidê bû sike. Çîşkî ma bû dûman a berfe ser de birreda. Are nanî mal şaş bû çole ket. Bi ne dar û bere çiyan ket, bi kelekê şêrewê ket, bû zirûnê guran, bû limelemê şêran. Teyêr got dilo mal da tu, hereket min re neman. Li keleka şêrewên bê zirûnê guran, guminê şêran kirine kisib û talan. Ez çi bikim got. Divê derbeke hêrminî bi şêrewê ket, şîhêya, cinawir ji ber riviya. Ber riviya vay rakire çargavî, çû deşta Tûnê li ber konê Ehmed Axa sekiniya. Ê kon gît bin berfê de mane. Serê xwe kire mabênê kon û rewagê. Xwe didê ki norê di nikone. Du mişxey Bexdadê taxime pêncxore tê de ne. Dîrege gurge ne, xurbe kenêre ne. Nikone rindi. Leylanê rabû pişta xwe da dîrega kon û rûnişt bil mexela daran. Got xezala min yawrim Kone bave te vê ilkê delemê zariyan e. Bave te ney li mal e. Eceba şivanê ve mendan qefilyan, xîpên miyan, bire hogeçan li dora kor kom bûn. Eceb baş bazirgan başê riyan qefilyan, êxlê bergiran li dora kon kom bûne. Eceb ji nahûr şêr û qeplan çiyê de neman, daketine dora kon, hilma bîrên de te binane kon dane. Ez rave binê çi hecê ve. Guhanê ez newêrim. Dijminê bavê min e pir in. Yek waliyê Helebê, yek mişîrê Şamê, yek qeralê Gêwirê, yek êzidê Şengalê, yek teyar gurê mij û dûmanê. Ku lekak dawê min keve, bavê min nikane rûnê perê cimat û odanê. Got xezala min, ku dê te pîro li cayê xweste rabê naxedeyî ji ro kewtê diyane. Got ez xîza Heyder Axayê Sêrtî bûm, eşrefa danzeh mal bûm. Got ez û xîzikan derketine ser kaniya Serhed û Bîngolan. Got min herî birek siwar tê. Got min got yan baş bazirgan, başê hikûmatê yan koçerê erdê berê digere li werdîzê erdê. Min herî zalimê Ehmed Axayê bavê te. Çav li me ket. Qîza ke? Got va Leylana qîza Heyder Axayê Sêrtî. Xezala me xwandî ku gihîşte mal. Mektûb bavê min re şand bira Leylane min bidin. Got bavê min bi reîsa şêwiriya got em nadin. Mektûbê ezmîş kir got pismam me xwe di rê de. Vî mektûbeke din ezmîş kir. Dide min bira min de nade min tu bi zorê bibe. Va jî mektûbê ezmîş kir şand. Em darê meytê we nade ser pê wî. Awir eşîr ra kir û hatî. Wê xeber da hikûmata Êcem. Hikûmat bangê hat. Ava ku hat derket hikûmate ku topeke didiya bavre nebûn. Belkî ew jî birin tico bûn. Topeke di avêtnê milet riviya. Ehmed Axa dore re zî biriya. Heyf hela meqamet no. Piştê xwe dine dijmina berî xwe dine çolan. A derve kedî vegere a ecûmê kiri. A çerpan nehevde. Hikûmeta Ecem da ber xwe. Heya topraxa Sêrt û Cizîrê, Kerkûk û Silêmanî, Serhed û Bîngola giş ewta. Vegera mal xezala min ku emrê siwêrê şûran dan. Bû şingînê şûran. Kon ser me re bûne sê dara alimê ewran. Got me xavite bin textê mexmûrê çarnigan. Got gulê min e mor girt. Ez derxistim avne terkî baxê xwe berê min da mal û xwediyan. Min sala 20 û çaran e min nevê dîndarê bavan û diyan e. Cilê min e bûkilixî çirmiş bû di sandiqanan e. Tivşoreke xelkê hate girêdane. Rabe. Rabû di bin kon de zîvirî got anê siwarekî sekinî. Hespî di bin ça padşakê hespan e. Îl ser reîsekî qebîlan e. Birêmê hegalê awîte ça tê biryan e. Berfa kivêse cemidê li kenarê simêlan e. Histida melûl û qayîşê nêzû davanê giran e. Selahanî bar e. Bi ev xistê çap û bendikê zirxan e. Guhanê Guhan nizamî ker e nizamî lal e. Leyla rabû ser xwe hat bi se zimana vê re şor kir peya ve malê me mala mîvanan e. Dî ku nizanê. Qefilî. Got xezala min rewage berde helde dîrekê bin kowelde. Tevê hespîne were em deynin. Dîrek bin kowelde û tevê hespanîn. Dovecekê qehwe zengwê de lê xistin. Zengwî cîzmon bi hevde cemidiyane. Derxistin. Ber hemêzê xwe ve kiribû xepe-xepê celan û berdeh. Ser doşega birçe danîn. Al ber dada xerbilya kete xwar. Leylane got xezala min qerama çiyam cê de heliya kete xwar. Taqa cilî bavê xwe wî nem lik. Taqa cilê Ehmed Axa anîn, cilê wê jê danîn, cilê Ehmed Axa lê kirin. Leyla çû hundir xezal neçû. Xezal ser de digirî. Dema pismam e bavê. Xûn lê zorê dike. Daire û tev ser de digirî. Dibê anê çavê xwe ma liqmane ke bimire. Ê ku mirî bira bimire. Ma xema min e. Min reîsê wanî wer batmiş kir heyê be. Dibê derveke çû hat gohanê çavê xwe dikute hêj bi sêrê têne. Leyla hat ber rûnişt. Heyfa te ku serê mêran çi ev dûman e. Serê xwe rakir, rabû rûnişt. Got xezala min. Got qehweltiya ke jê re çê bike. Got hanê kevil min keto. Liya xevî cizûr û qurban in. Çi di mala me de ye? Got xofa xwe de natirsî. Hindir mala bave te bine sûqa bajarê Helebê. Tê de hêt bastiqê Çermûgê, kapikê Meletî, hingivê Oxilan, qeymaxê Mûsilê, penêrê Koçeran. Qeymaxa elwend elwend tê de ye. Divê jê re 24 sahne toqate zîvî kirinê. Sifra hêcem li ber teyir danîn, teyir di wir de leqiya. Per perlemîş divê. Golê cewerdaşe tê de ne. La got çiqasa bi reîsa re nan xwar, ma sifrê wanê nebî. Min cem xwe jê nebî. Divê balê xwe dayê Leyla dige devê qêpe û. Sahanan didine deste. Wel pe nerî dik o qîzikeke ji doyê çeleng e. Nane xwe xwar got mîvano qusurê me mene. Liyaqete cizûr û qurban in. Bes got pe me ne li mal in. Bi destê jinan jî heram e. A got qusurê me mene re got. Got mezûvana min e xanimê sîme sincar sîme. Ez ney tî me ney birçî me. Weja gavê dînê vir de li hare hereme jinan dewrê Şêx Xar zerrey xwazginçî me. Xezala lêl endir gohanê vay tê xwazgiçê min waliyê Helebê, mişûrê Şamê, qeralê Dêwire, Êzidê Şengalê. Kê got, Ez xezal im ne hare wergetînim. Ku na berçîtekî, berçî te helkişînim, bi tengê wî beygir re bixuşînim. Gumîna baya de li borê gujîna berfe ji bin kom biqewtînim. Got tolê ku ez nebû nîşanê xwe ji te re bibêm. Tê kone bavê xwe biterkinî berî xwe bidê çolane. Got ne wî nîşanê min e pêsîrê min dane. Tê korî çavê te rijiyane. Bi min re divê teyar axayê tîmarî. Gure min ji dûman e. Xelefa zor Elî axayê tîmarî. Leyla ribe qîza me spe xwedê mal danî. Konê min û te herdê jî be. Deng meke dijminê bavê te. Goya dijminê bavê te got. Divê ego ma jinan te dê jin dane. Ez hez dikim te de got na şorê jinan guhare mêran in. Jin soz bike mêr jî bike. Êgo ku ez im ez ê bi te dim. Ego tu min dî wê nebê kor bû ku lek bû çi tu. Ê çûndir got xezala min here bire te bibînê. Xezal kete hêrdima koz û perdan. Temaşevanê hêjiya em hîro jî li bax Apê Xidir li gundê Şêranê em gihîştin dawiya xeleka xwe heta xelekeke dînê li gundekî dînê li ba dengbêjekî dînê em ku dîsa careke dîn serdanê.